Derkirina çekdarên Dewleta Îslamiya DAIŞê ji bajêrê dîrokiyê Sûriye Tedmir ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriye bi piştevaniya firokên Rûsî û çekdarên Hizbullaha Libnanî dirbeka diya mezin e bi vê rêkxistina terorîstî dikevit. Piştî şikestinên mezin li ser destê hêzên Kurdan li bakurê Sûriye û hêrişên asmaniyên hevpeymaniya bi rêberatiya Amerîka çendîn serkirdên DAIŞê li Iraqê û Sûriye kirîne armanc. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Êgirtî hîvî dare ew ziyanên bi şînwarên dîrokî keftîn bêne vejandin. We are encouraged and fortunate that. Hander û xweşbextiye hêzên hikûmeta Sûriya dest bi ser Tedmurê de girtin û şikandin bi DAIŞ'ê îna. Divê niha wî keltûrê mirovatî biparêzin. Ragihandina hikûmeta Sûriya bo vejandina şînwaran cihê dilxweşiyê ye û ez hêvî dikim bikarî vê çendê rabe. Serokê Rêveberiya Şînwarên Sûriye soz da şînwarên DAIŞ'ê wêrankirin dubare bêne avedankirin. Wa heye bi sanahî ev kare li sala 2016 dumahî bêt. Wekû Rêveberiya Şînwar û Muzexane, me şiyan û şarezayeke zor mezina hey di vî warî de. Tedmor yan Palmêra bi şînwarên xwe yên mezin bi nav û deng ew dikevte ser çar riya çendîn şaristaniyên seda duê piştî zayînê li demê deh mehên borî Çekdarên DAIŞ'ê wêraniyeka mezin tê de kirin ku Neteweyên Êkgirtî ev kirdare bi tawaneka şerî nasand. Şareza bawer dikin operasyonên leşkeriyên hikûmeta Sûriye dijî çekdarên DAIŞ'ê û şikandina wan li Tedmur bi merema ku rejêma Sûriye dixwazit xwe wekû beşeka beroka dijî terorîzmê diyar biket lê Amerîka boçûneka cida heye. Helbet cihê dilxweşî ye ku DAIŞ ji Tedmur bête derkirin. Lê rastî ew e ku hindî serokê Sûriye di desthilatê de be, aştî nabe. Lewra em hewlên çareseriya siyasî ya demokrasî di nav Sûriye de didin. Komela terorîst li gor hindek şiroveyên şerîeta ola îslamê şînwaran bi hander bo peristina peykeran dibîne. Lewra çekdarên îslamî zanayê şînwarên Sûrî Xalid El Esed yê 81 salî ser jê kir ku nexwest hevkariye bo talankirina şînwarên Tedmir biket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.